لبر آواهی پارێزگاری حەسەکێ پشتی کۆچبەریە 7 ساڵان خۆدانی ئیشێ خەلکên serêkaniyê کۆم بوونە û daxwaza vegereke ewle bû bajarê xwe dikin. Ew xema malên xwe yên wêrankirî nakin, tenê xema vegera xwe dikin. îro gelek astengî li pêşa xelkê me heye ji bo ku vegerin gelek malbatên ne ji bajarê Serêkanî li wê de kê bicîbûne evekî ji hikûmetê tê xwestin ji kesên berpirsiyar tê xwestin ku wanan vegerî nav cê hiwarê xwe. Daxwaziya min îtalî bera me rêkin malê me bera me vegerî malê xwe ala vay milletê me koçber derin xaniyê xwe nerin îzanê xwêran tê de ne nerin xaniyê xwe binerin. Parêzgarê Hesekê Nûreddîn Ehmed piştî ku dengê xwe pêşanderan dibihîze ew tê gel wan li wan guhdar dike û bersiva pirs û daxwazên xelkê Serêkaniyê dide. ئاستا سووری گشتی معانا کۆنا هەیە لێ ئێمە تایبەت بۆ سەرێکانیە وەک محافەزا حەسەکەی ینی کۆچبەرێن عەفرینێ چوونە سەری vegeraوە ئێمەی شەهبامانە سەرێکانیمانە ئەم سەروێژی کار دکن لێ لێ دەرێژی کۆچبەرن هەنە سەرێکانیەدا ئانام دخوازن برەنگێکی ئەوژی بزیڤرن ئەوژی داخوازیەوە هەنا هەنەک ینی هەر کەس کاربێ vegere مالا خۆ بخێر و سلامەت و پێ مەشاکل. Beriya 7 salan bêhterî 116,000 kes ji bajarê Serêkaniyê û gundewarên wê ji ber êrişên artêşa Tirkiyê koçberî bajarên parêzgeha Hesekê bûne. Got 80,000 kes ji wan di nava bajaran de belav bûne û nêzî 36,000 din di nava sê kampan de bicih bûne. Evîn Şexnûs Kenal Heşt, bajarê Hesekê.